60 salan kezê digerime nizam ke kudo herim kuro lê dê mirê dûr rawere. Sado qurba xelkê doylanîk min doy wefa goristêna. Gotî her zemanê te Sultan Mendûh e. Gotî ez ê herim cem Sultan Mendûh. Heke navê min bibêjî şerê. 1959 hata li Gimgimê hatime. Gimgim navenda Kêmûşê ye. Cîkî dîrokî ye ji Gimgim esas. Ya hem ji alî demografiyê de cîkî girîng e, hem ji alî tevgera Kurdî de jî cîkî girîng e. Yani malbat li wê derê bû. Ê dema em ji dayikê bûne 1959 dema Demokrat Partî îdî li xilasbûnê bû. Yani desthilatdarê Demokrat Partî îdî li xilasbûyê bû. Malbat yani zarokatiya me çawa? Zarokatiya me çem bûn me dest mektebê kir. 1965 de min dest bi mekteba yekemîn kir. İşte di nava wî havînê wî salê de zaten li Vartoyê zelzele, li Gimgimê zelzele çêbû 66 de. Zaten tiştekî nema yani bawer dikim 2300 însan dest destê xwe ji jiyanê dan. Û avayî mavayî jî neman yani tu tiştekî neman. Em bela kirin. Em wî çay şandin ew kê. Tetwanê. Yani ez li wê derê salekî mam. Yani dura yani ez gere bimama dura bavê min nehişt. Salekî şûnde em vegeriyan em dîsa hatin Gimgimê min li mekteba yekemî min li Vartoyê qedand û mekteba navîn jî min li Vartoyê qedand heta işte piştî wî mekteba a du sale a mamostetiyê min min Çepaxçûrê qedand, li Bîngolê qedand. Piştî wî mekteba ew kê yani ilmê siyasî ya da dibin ilmê sosyolojiyê mekteba 4 sale ew jî min li Eskişehirê qedand. Ew wî çay min mamostetî dikir zaten. Wê alê de me ew qedand. Mekteba 4 sale wê alê de min qedand. Tabii yani ez ji malbata Xalt Begê Cibrî me. Ez neviyê Xalt Begê Cibrî me. Bavê min Sebrî Beg bû, kalkî min Ahmed Beg bû. Ahmed Beg birayê Xalt Begê bû. Yani tevgera 25 de cî girtibû. Esas di malbatê de malbat tabii di tevgera 25 de zaf aciqî bû. Yani 40 kes hatibû daliqandin. Ji malbatê ji eşîrê nabêj. Ê emrê wan ji 20 salî zêdetir du kes mabû. Yek kalkê min Ahmed Beg mabû, yek kalkê min ê Xelîl Beg mabû. Xelîl Beg bavê diya min bû, Ahmed Beg bavê bavê min bû. Ew her du sax man. Yani ew jî çend salek li çiya man, dû re çûn bin xetê, salê 29 da vegeriyan hatin. Dema vegeriyan hatin girt, devletê girtin birin Enqereyê. Li wê derê dîsa mehkeme kir. Ji ber efû jî derketibû dîsa jî mehkeme kirin. Û piştî wî, piştî mehkemê vegeriyan kalkê min sirgûnê Qirklarelî kirin. Tabii jin û zarok ê malbatê ew sirgûnê Qeyseriyê kirin. Û cuda cuda kirin. Yani zaten ê em bên ew nemabûn, jin û zarok mabûn di malbatê de ew jî sirgûn kirin, sirgûnê Qeyseriyê kirin. Yani kalkê min sax bû heta 73. Cemaeta wî hebû. Dûra jî a bavê me hebû. Her daîm cemaeta wan hebû. Mesele zaten ev bû. Yani xeberdan ev bû. Ta bi temamî mesela Kurdî Kurdistanê dihate xeberdan. Yani her şev, her şev çi bû, çi qewimî, çima bi ser neket. Yani pir, pir dûr û dirêj ev minaqeş, ev minaqeşe dihate kirin. Em jî guhdarî kir esas. Yani unîversîteya yekemîn min li derê qedand. Yani ew sohbetê din malbatê dihate kirin. Ji bo wî jî em bi siyaset siyasetê di zarokatiyê de me siyaset nas kir. Yani dest me dest bi siyasetê kir di zarokatiyê de me dest pê kir. Yani wî me dest bi aktîf siyasetê kir. Ez lîs di mekteba navîn da bûm. Di lîsê da bûm. Wê demê işte sala işte heftê, 71, 72, 73 yani mekteba navîn 76 da me qedand. Ê dema em di mekteba navîn da bûn işte Tevgera Kurd jî li Bakurê Kurdistanê ji nû da dest bi xebatê kiribû. Ew Dedeko hatibû avakirin. Ê Dedeko avakirin piçek ji me mestir bûn, bi emir bûn. Wisa işte kekê min işte ew jî têkiliya wî bi Dedekoyê re bû. Piçek em jî di bin tesîra wî de man tabî. Zaten em em Kurd bûn, neteweperwer bûn. Ya tadayî tabî ji li malbatê dihate kirin. Yani em bên wek wek me na ama her daîm malbat bin çav da bû. Car caran yani leşker davitin ser malê, her daîm kontrol dikirin. Yani digotin em li vê dera ne, yani hûn ji wî ji bîr nekin, yani hûn serê xwe ninin. Ê me em bên me min dest bi dibistanê kir sala 1965 da. Tabii em li gund mekteb tune bû. Me li Gimgimê navedan Gimgimê dest bi mektebê kir. Roj wî min dest mekteba yekemîn kir bi kelimekî Tirkî nizanîbû. Yek kelime min nizanîbû. Yani em bên pênc şeş meha mamoste çi digot min fem nedikir. Yani mamoste ji ew kê bû? Yani ji Gimgimê bû aslında. Kurdekî Elewî bû. Piçekî jî ew li hemberê me divê yani pir pir pozîtîf nedifikiriya aslında. Epey jî wî alî de jî min zehmetî kişand mesela. Min nizanîbû yani min Tirkî nizanîbû mesela. Me dest bi ew kê kir. Em bên di mekteba navîn de bûn îdî. Em me dest bi aktîf siyasetê me kir. Ê wî çay li Bakurê Kurdistanê tevgerê nû dest pê kirin. İşte Komal Rizgarî, Dedeqede, Kîp, işte Kawa, Rêya Azadî vana vana derketin. Me wê demê de me dest nav ew kê de me cî girt. Me nav Komal Rizgariyê de me cî girt. Yani gerçi yani heta salê 80 şûnda jî têkiliya me bi Rizgarê re ma. Piçek ew tabii tesîra kekê me wî alî de ser me hebû ama Yani di dîtinê wan de em piçek ew bûn, em milliyetçî bûn, neteweperwer bûn. Yani sosyalizm tamam, sosyal edalet civakekî daha aram û daha adil, adîl ji me re xweş dihat, ayrî mesele. Ama derdê me yekemîn ne ew bû aslında. Yani tamî sosyalizm işte yekîtî û wekhevî û em bêjin evan argûmanê xweş bûn aslında. Ji te re xweş dihat. Yek jî işte her miletekî dikare qedera xwe bi destê xwe tayîn bike. Ev pir dihate gotin. Di sosyalizmê de ji tiştekî wisa heye falan. Ev te tabii ew wek ew bala me wî çend ser ew kê ama Çima rizgarî tu bêjî? Rizgarî daha nav vana da ê di alî netewî perweriyê de daha em bên daha zelal bû. Yani gora rêya azadî û gora em bên kîp de de qedê daha zelal bû. Tesîra li ser me dikir li dîroka Kurdistanê xwedî derdiket. Yani Yani redî mîras tê de tune bû û li dîroka a giştî xwedî derdiket, li dîroka Barzaniya xwedî derdiket, li dîroka QDP xwedî derdiket, li Mehabatê xwedî derdiket, li 25 xwedî derdiket. Wê demê işte her kes lê xwedî dernediket mesela. 25 mesela qet kêm dihat xeberdan. Ev ê çep pir xwedîtî lê nedikirin. Sankî ne ne îşê me ye falan filan. Rizgarî destpêkê de wek rêxistinekî jî nebû aslında. Em ên weşanxanekî hebû komal işte pirtûka diweşand ser taybetî ser dîroka Kurdistanê. Tesîrekî wî mezin ji alî hişmendiya netewî de aslında pir tesîrekî wî mezin çêbû li Bakurê Kurdistanê. Pê li pê wî di 21 Adarê 1976 de Kovara Rizgarî derket. Yani weşaneke din belkî ne ne hêj ne hêjmar nav salan de em bêjin ne hêjmar derket. Siyaseta esasî ji bo Kurda beş beş li ser wî disekinî. Yani piçek teşhîsa rizgarî li ji bo Kurdistanê ew bû. Gorî ê din daha zelal bû, daha konkret bû, daha bêjin. Ji alî îdeolojîk de jî yani ji alî teoriyê de jî piçek xurt bûn. Kiriya 12 Eylülê tabi ev siyasetê curbecur yani rizgarî dibe de deqadekî dibe rêya azadî dibe. Vanan 12 Eylülê de ew bûn yani. Piçekî dewlet yani ecî qad mana û qad wî giranî ya ketin hepsê ya jî derketin dervî welat. Xebata rêxistinî pir pir tengav. Çavkirin erê ama yani negirtim yani ben neşandım hepisxane ew jî tiştekî tesadüfî yani yekî navê te bida mesela qediya bû yani em biçek ew ka me wî alî da em bi şans bûn kesî navê me neda aslında işte yani ji wan re jî em bêjin e ama binçav tabii binçav binçavkirin hebû tabii ew tiştekî din ji bo wî 12 Eylül de yani di hepsê de nemam piştî 12 Eylülê. Yani aslında tabii piştî 12 Eylülê gelek tişt hate guhertin. Li dünyayê konjektür jî guherî rastî. Li Bakurê Kurdistanê PKK dest bi şerê çekdarî kir. Yani gorî dîtina min wê çayê jî îro jî ez wisa difikirim. Ji bo şerê çekdarî aslında dewletê sankî zemînekî amade kir. Çira? Çünkü konjektüra dünyayê ji vî şerê re ne müsait bû aslında. Çünkü li dünyayê sosyalizm têk çûbû, sîstema Sovyetê têk çûbû. Daha zêdetir li dünyayê em bên yani pergala demokrasiyê dihate münaqeşekirin. Yani demokrasî daha li pêş bû duhan dema da. Duhan şerta da yani PKK dest bi şerê çekdarî kir 84an da. Aslında piçekî va yani Kurd sanki zemîna viya çêkirin, Kurd mecbûrî ew kê kirin, şerê çekdarî kirin. Biryara kongrê tek madde, ev bû, yek maddekî wê hebû. Gorî wî jî ew yani programekî hate amade kirin. Gerçi ez di meclisê, meclisa partiyê de min cî girt, ez rêvebiriyê de min cî nekir destpêkê de. Çünkü kadroya rêvebiriyê tiştekî din bû pir ji bo wî me programekî da pêşiya xwe, em bên wek meclis, biryar meclis daha destendin, nava şeş meha da li Tirkiyeyê partî bê avakirin. Ev ya dibêjim 2013 işte meha Gulanê yani biryara partiyê da kongre Nisanê da çêbû meha Gulanê da ev biryar hatiye sendin nava şeş meha da li Tirkiye Partî Demokratîk Kurdistan bê avakirin. Yani ev şeş mehana pir dirêj bûn rastî û şeş meh qediya çê nebû, şeş mehekî din qediya çê nebû. Di vir de tabii yani ev pêvajo me me rexne kir me wisa nabe yani kongreyê wezîfekî daye me, tek wezîfekî daye me yani deh wezîfe nedaye me, yek wezîfe daye me. Ew jî em biçin li li Tirkiye Partî Demokratîk Kurdistan ava bikin. Me ji re miadekî jî daniye. Em vegeriya me raya giştî re jî ev par vekiriye rastî. Me gotiye di vî wextê de em vî eger ava bikin. Di raya giştî de de hêvî hêvîkî jî çêbiye. Yani zaf alaqakî mezin hebû aslında. Yani ji bo partiya nû zaf. Yani insan alaqadar min her di beşê civatê de her kes yani ji karsaza bigire heta xwendewana her kesî aslında pir zêde alaqa nîşan da. Lê dema ev pêvajo pir dirêj bû rastî me ew kir yani min bi xwe bawer dikim 2014 civîna part meclisa partiyê de nivîskî jî yani raportekî pêşkêş kirim got ev pêvajo pir dirêj dibe wisa dirêj dibe kî hêvî namîne hêvî dişkê bawerî namîne li hemberê evê wezîfe stendine li hemberê wan bawerî namîne di van şerta de pir ez xwe pir nikarim dewam bikim yani nabe yani çünkü wezîfekî hat ser milê me ew wezîfe jî me pir naniye jî tiştê em bikin tiştekî heye rast ama di siyasetê de ticarî ew tune. Tabi piştî wî yani yani em jî wek endamê meclisê man ama yani em jî aktivîtayê me piçekî em baş ve got yani di van şerta de wî mesuliyetê pir nikarin bikirin rastî. Ji bo wî yani pêşniyarîkî me heye yani ya em ew tiştekî xwezayî ye yan biçin kongrê yani biçin kongrê em bêjin we emanetekî teslîmê vî meclisê kir wezîfe jî sedem çi dibe kêfa wî ew sedem ew tiştek de ew li kongrê bê minaqişe kirin. Gelek sedem hene ama ji van sedema ew wezîfa tevdiyê me kirine me cînaniye. Yani ew endamê meclisê man ama ji karê aktîf em vekişiyan yani karê aktîf em vekişiyan ew me pêşniyariya xwe pêşkêş kir me got yani yani çara wî ew e yani wisa tu nikaribî yani pêşiya siyasetê tu bixwazî vebikî çare okey yani tu herî wî emanetî teslîm bikî ya da ew kongre jê re çarekî din bibîne ya da hinekî din wezîfedar bike yani usûl û qaîda siyasetê jî ev e. Ya jî em dikarin vî meselê çima di wexta xwe de çênebû, sedem çi bû, çawa bû falan filan. Eger kongre jî ne mimkin be em dikarin konferansekî çêkin. Di vî konferansê de em dikarin viya minaqeşe bikin û têxin biryar gorî wî biryarê artık partî çawa siyasetê çawa dom dike û tiştekî din ew ê rêya xwe bibîne falan. Ê di rêvebiriyê de pir baş ew nedîtin yani ev pêşniyarana erê ev pêşniyarê meclisa partiyê pejirand bû biryar lê bi cî nanîn. Yani tevî bû biryar jî dîsa bi cî nanîn. Ji ber kî bi cî nanîn me jî got yani îcaba em bi vî şeklê bi hev re bimeşin ne îcaba me jî aktîf em piçek baş vekişiyan. Esasen 2013 dema kongre hate çêkirin zaten dûr û dirêj di Partî Demokrata Kurdistana Bakur de aloziyê mezin hebûn zaten. Nav salan da çêbûne. Yani qenaata min tişkî din ama yani ev aloziyane zaten ji berjewendiyê şexsî bûn. Yani pir meselê meselê ew kê nebûn, meselê civatê nebûn aslında. Bi wan aloziyan ev kongre çû. Me got me bawer dikir kî ev kongre bibe çare. Yani ev aloziyana em ê bidin alîkî û yani partî aslında misyona xwe ya tarîxî li Bakurê Kurdistanê bi cî bîne. Yani misyonekî wî tarîxî heye, xetekî netewî ye. Li çar perçê Kurdistanê xetekî netewî ye. Temsîla wî ye dike, hîn jî temsîl dike rastî. Ji bo wî ama yani nebû çare aslında kongre. Di kongre de yani Sertaç Bey bû başkan, gorî xwe jî rêvebirîkî amade kir. Yani em di rêvebiriyê de me cî nekir destpêkê de çünkü li pê wî salekî 2004 serê 2014 da yani ev xebat nemeşiya. Di wexta xwe de jî zaten partî nehate avakirin, rêvebirî jî me fehm kir kî lihevkirînê ne û belav bûye. Me piçekî wê çayê me dest avitê me got em dikarin alîkariyê bikin di vî meselê de. Yani çünkü heqaten yani hem hêvî tê şikestin hem jî va xebata bela dibe. Yani bawer dikim aktîf 5 4 5 mehan bi hev re xebitîn. Aslında ber bi hev jî dihat baş bû. Yani ew jî alaqa jî zêde bû ama ser avakirina partiya legal me li hev nekir. Yani wan digot ha wext heye, wext heye, ne ecele ye. Me jî digot em benda çi ne zaten yek biryarkî kongreyê heye. Vî ev biryara jî me bi cî neaniye yani na em benda çi ne em nizanin falan. Yani hûn dikarin me îqna bikin ama neyse em ne ne hewcedar bû wan em îqna bikin ne jî godariya me kirin diyor meselê de. Wisa ew ku ji bo wî ew bû yani em mecbûr man. Ew hîn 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 dewam e. Dema li vê dera em wek platform me xebat dikir Emîn qardaş hinek bi hinek kesa re xebatekî partî ya legal dikirin ne Partî Demokratî Kurdistan bû. Partiya Bizava Kurdistan navî jî navî jî hebû. Eleqa wî Partî Demokrata Kurdistan tune bû rastî. Em şevekî rabûn, sibekî em rabûn, partî ava bûye, navî ji Partî Demokrata Kurdistana Tirkiye. Yani tu ji kîjan malbatê tê, tu ji kîjan ewkê tê, tu tu mecbûrî siyasetê bikî. E em jî mecbûr in siyasetê bikin. Yani ew pir wiça em bên em jî wiç roja em ji dayika xwe bûn, ev bara li milê me bû. Em nikarin vî barî bidin alîkî din. Heta ev mesele hebe em mecbûr berê me li siyasetê ew tiştekî din. Îro jî em hanê belkî pir aktîf A rêxistinî vekî îro tune ye. Ama em siyasetê dikin tabî. Yani siyaset heta em bimirin jî em ê siyasetê bikin. Vê arê de em karekî di dikin ew jî wezîfeyekî min bû. Yani nekî ez pir ji nivîskariyê hez dikim û ez wî falan filan. Çünkü nivîskar tiştek ew sinifekî din in nav civatê de zaf lazim in gere hebin. Ê wan taybetmendiyê wan hene çünkü wek siyasetmedaran ninin rewşenbîr. Yani kategoriya rewşenbîrî û kategoriya siyasetê cuda ye. Ew jî li Kurdistanê pir tevlihev bûye rastî. Yani kî kî siyasetmedar e, kî rewşenbîr e ew jî tevlihev bûye. Gere tevlihev nebe çünkü. Wezîfa çünkü rewşenbîra gere pêşiya siyasetê vekirin. Ew qelema wan heye. Gere qelema wan piçek jî tûj be aslında. Yani çi difikirin gere bêjin, ew dikare siyaset pêşiya siyasetê veke. Ama siyasetmedar gorî ew kê dimeşin. Yani em bên realîta dünyayê, realîta Rojhilata Navîn, realîta Kurdistanê, realîta Tirkiyeyê gorî wî ji xwe re program proja çêdikin. Ew daha cuda ne. Yani ev karê nivîskarî tabii ew bû. Yani ez tabii ji malbata Xalit Begî bûm. Ê tevgera tevgera Kurd a 25 da em bên li heyatê me min godariya wan kiribû. Yani şehadê meselê bûn di nav da bûn. Me îşte min godariya kalkê xwe kiribû bavê bavê xwe Ahmed Begî min godariya Xelîl Beg kiribû. Hinekê din em ê wê demê daha emrê wan xort bûye mabûn godariya gişt da kiribû. Yani ê wekî din jî ev ya hinek bi lêkolîn jî amade kir lazim tê min va binivisanda va wezîfekî din bû ne ji bo nivîskarî bû. Yani ji nivîskarî hez dikim û ez nivîskarî bikim falan filan ne ji bo wî bû. Ew ew xebata min kir. 2010 da hate weşandin, yek jî 2018 da dîsa hate weşandin. Em bên valayekî tije kir erê valayekî tije kir. Çünkü hinek tiş heqeten bi xeletî dihat zanîn. Ew piçekî em bên tam serrast bûye na tam serrast nebûye. Ama em bên di vî meselê de dîroka nêzîk a Kurdistanê de Hin xeletî hate minaqe, dest bi minaqeşê hate kirinê. Ev tiştekî erînî ye, tiştekî baş e. Wî alî de bawer dikim û min wezîfa xwe kir di wî alî de. Eger wek berdewamiya viya hebe ez ê ez ê tabî bixebitim. Yani taybetî ser dîroka nêzîk a a 200 salî. Dixwazim hîn xebatê din bikim, yan hin lêkolînê min tevî hene. Dixwazim wan jî piçek berhev bînim wek yani di vî alî de jî ewkekî me hebe em bêjin em wezîfekî xwe bikin ev ev be hem siyaset hem wisa bi hev re dimeşiya. Wisa bû ew jî tiştekî em bên tercîh mesela tercîhî nebû rastî mecbûriyet bû. Şe salan keze digerme nizam ke kudo herim kuro.